Niha me behsa ciwanekî ji Kobanê bikin li Almanya firokevaniyê dixwîne. Navê wî Yasir Deham e. Ciwanekî gundê Zerik yê Kobanê ye. 8 sal in li Almanya dijî. Niha li Motor Flugschule dixwîne. Yanî dibistana motorê balafirevaniyê li bajarê Frankfurt. Yasir ji bo Rûdawê dibêje ev du sal in ew qonaxa yekem dixwîne. Balafirên biçûk dajo, difirîne yan jî ew ê berdewam bike û wê serê salê derbasî qonaxa duyem bibe, îdî wê pişt re bikaribe bibe pîlotê balafirên mezin. Ez li bajarê welatê Almanya li bajarê Frankfurt ez dixwînim vê derê karê firokê teyara vê derê dixwînim vê derê hîn dibim û hîza me her kesî ye. Ez dixwazim bibim pîlot li vê derê li bajarê Almanya û ez dixwazim her kes vî karî bike Kurdê me ku bibin me re heval û em jî hev re meselen derkevin herin welata bigerin û bi rastî karekî pir xweş e û pir rind e.